Navê min diyar e. Ez sêbînê tê meseleyê avê. Em meslek ê bav û kalê me ye pêşî ji bav û kala tê û sona dikêm em ji hat alibin. Em muzîkê Mirado re dikin kima me ji Mirado re tê. Çunkî kimaça wî nake wî derxistiye. Kimaça eydê wî ye li dinyayê olarak wî nake aniye dinyayê. Em dê bavê bav û kalê me ji wan elimî ne. Em jî em ji bav û kalê xwe elimî ne. Çine daweta çine dor heta bi Stenbolê ve Edena Batmanê Wanakê Edena Entabê. Navê me Erdal im, paşnavê me Yavuz im. Ev 4-5 salê min ez ketim bi karê muzikê. Hewesa min ji mielimê me hat mamosteyê min. Bilûrê hewesa me bû ez bialim ya min ji mielimê xwe dîbû min dil girtibû jê. Min dixwast ez lê xêmê malbata min jî alîkariyê min kir, mielimê min peyivî, mielimê min jî mamosteyê min rê min da. Îja dûr min ji meyê ji mielimê xwe dî. Mewilî bilûrê dîbû min ji mamosteyê xwe dî. Min meyê jê dî îja hewesa min ket ser dilê min ket meyê min got ez gerek bialim meyê jî. Ev jî jêr dibên dudux Ermenî wan jêr dibê duduqê Ermenîstan. Azerbaycan jêr dibê Balaban. Li cem me jî rehmetliyê Egîdê Cimo bi kurdewarî lê dixist, dengbêjî wan lê dixist. Îja ez jî dengbêjî lê dixêmê, bi kurdî lê dixêmê. Ez Hüsnü, namê Hüsnü Güngör. Navê min Îrem Nêrgîz, 22 salî me, şagirt ma niha. Çîroka min û flûtê 2018 de dest pê kir. Ew roj îro ser flûtê xebata didomînim. Ev xwesteka min ji bavê min hat, karim ya bêjim ji malbatê hat xwesteka min a muzîkê ser muzîk. Çîroka min û flûtê jî bi min pir godar dikir. Dengê flûtê min pir godar dikir. Demek şûnda min xwest hîn bibim. Mirov dema ku ser tiştekê pir dibisekine, demek şûnda dixwazî tu jî tekîliya te û ew tu jî berçê bibe. Ya min û flûtê jî wiha der dest pê kir. Dema ku ji civakê dixwazim dûr bikevim yan jî ji tiştek din dûr bikevim xwe bi bilûra xwe digirim. Ji bo min dibe revek. Merhaba, navê min Bawer, paşnavê min Turan. Ez ji Mêrdînê me, lê li Amedê dayik bûme. Ez 2010 de li Çanda Dicle Firat dersa govendê kir. Di sal govend lîst, piştre ez derbasî muzîkê bûm. Min hez dikir muzîkê. Hevalên me derdorê lê dixistin. Ez jî pir kêfxweş dibûm. Ji xwe biçûktiya min de hezkirina rîtimê hebû. Bi kevçî û çetelan bi erdê lê dixistim. Bavê min jî piştgirî da malbatê min hemû gişt. Xwestin ez biçim saziyê. Min dest pê kir. Îca ez ê bendîr û kahonê lêxim. Serî de ez ê bendîr lêxim. Bendîr gilover e. Aqurt, aqurda wê heye. Aîdê Cezayir û Fasê ye. Li wir tê bikaranîn pir zêdetir. Lê nav Tirka de jî heye. Tirk klasîk muzîk wexta ku lê dixin bendîr bikar tînin. Navê min Mazlûm, paşava min Anaç. Heya 25 sal e karê bilûrê dikim. Eşqa min bilûrê jî zarokatiyê hat. Gorê min bilûr her çar parça Kurdistanê dengê wî ye yanî. Dengê axê ye, dengê dayikan e. Gorê min bilûr her çar parça Kurdistanê de dengê cîwakê ye, dengê dayikan e, dengê axan e.